Salvegera çardehemîn a kanala me Ronahî TV, kanala şoreşê îro bi şahiyekê me pîroz kir. Di şahiyê de mêvanên me hebûn, endamên me tê de amade bûn. Gelek peyam hatin dayîn, gelek bîranîn hatin vegotin, behsa berxwedanê hat kirin, behsa gelek kêliyên hestiyar jî hatin kirin. Her wiha di şahiyê de careke din endamên Ronahî TV soza xwe ya ku wê her dem bibin dengê heqîqetê dubare kirin. 14 sal wisa bi hesanî derbas nebûn. 14 salên giran bûn. Ji ber şoreşa demokrasiyê dema pêk tê ev xebata han taybet xebatên ragihandinê û televîzyonê xwe wek beşekî sereke yê şoreşê pênase kir û li ser vê bingehê xebitî. Di pênasekirina xwe de ji bo xwe tenê armanc nekir ku wek dezgehên din tiştê heyî parve bike. Hûnê de Ronahî TV weke temaşevanek nesekinî. Ronahî TV tiştên got bi ragihand û tiştê ku gerek bibin jî got û li ser vê bingehê xebatekî bê hempa da meşandin. Hêjayî teqdîrê yî, hêjayî rêzgirtinê yî û heta roja îro jî berdewam. Me her tişt di riya televîzyona me yê Ronahî de ew bi wêrê gelekî mezin ku li Seda Tişrînê çêdibû, bawer bikin ez li ber bûm. Û carna min ji xwe re digot, ya min got ev bi taybetî jornalîst, min digot ev jornalîstê me ya xwe nêzîkî vî şer û va teyarê got tavêjin, ya bawer ke ev ne wê Tirk, Tirk niha Tirk rehm li cem wan. Gelek hevalên me din yê ku di oxira vî xebatê de şehîd bûne. Ez hemiya îro bi bîr tînim ji ber bi rastî şehadeta wan biryara me a ku em vê xebatê hîna mezintir bikin, xurtir bikin, biryara me mezintir kirin û em hîna jî xwedî wê biryar in ku em karibin bibin dengê gelê xwe. Yanî gelek qonaxên ku ev şoreş têr derbas bûye, Ronahî TV bi rastî roleke pir mezin tê dilîst. 2014 heta 2019 yanî me karîbû berhemek pir giran di nava wê pêvajoyê de pêşkêş bikin. Her wekî di berxwedana serdemê yanî êrîşên li ser Efrînê, êrîşên li ser Serêkaniyê û Girê Spî û heta bi 2022 ku pêlên êrîşên mezin li ser Rojava dest pê kirin, me karîbû wê belge bikin û ji raya giştî bi giştî re rûreşiya van êrîşan ragihînin. Ew ji bo me ne tenê xebateke ku em qal dikin, bi rastî ji bo me bûyî dîrok û em niha li ser wê şopê dimeşin. Niha ku bûyerek diqewime, mebesta me yî sereke ne ew e ku em wekî ku gelek ragihandin îro kar dike tenê em temaşevanan kom bikin. Mebesta me ew e ku em vî gelî agahdar bikin. Em em wî birêxistin bikin. Yanî jê re ragihînin ku ew di nava çi qeder û çarenûsê de ye û di nava çi rewşê de ye. Yanî xebata me û stratîjiya me û gava me yî sereke ev e. Ji ber vê çendê em li gelek astengî û keleman qelibîn. Yanî wekî mînak 2019 dibe kêm kes van çîrokan li ser me dizanin yan jî jiyan kirine. 2019 di nava şevekê de me dikarîbû televîzyon ji cihê êrîşê derxistibaya û me nehişt ekrana me reş be. Yanî di ser sînorê Nisêbîn wexta ke êrîş dihatin top li derdora televîzyonê diketin. Ew hindek roj in bi rastî em nikarin wan ji bîr bikin. Min got demekî ez karibim di vê televîzyonê de ew xewn û xeyalê wa şehîda ez pêk bênim. Bi rastî min nizanîbû wê rojekî ê di Ronahî TV de Ronahî TV ser li ser axa me ser axa welatê me wê li vê derê vebê. Yanî weke xeyalê ji min re bû, min digot ti car çênabe. Lê bi rastî îro ne xewn e û ne xeyal e, ev xewn û xeyal jî pêk hatine. Xewna û xeyalê şehîda jî pêk hatin. Ronahî TV bû çîrokê hezar şervana. Bû bû xewn û xeyalê şehîda ku derxist. Çi rengê? Deşta dûrem çav te nabîne Bi dilkî melûl bi dilkî şewat ez bend dikim.